Belê, temaşevanên birêz li ser dawîn pêşveçûnên ku li ser erdê têne rûdan û eger encamdana operasyoneke Tirkî bo ser xaka Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û helwestên cuda cuda yên ku di vê demê de derdikevin bila ez li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedarê Kurd gotobêj bikim. Birêz Sidîq hevdema te baş be em ê ji helwêsta Amerîka. Doh Pentagona Amerîka got ku Tirkiye dixwaze operasyoneke leşkerî li ser xaka Sûriyê encam bide lê Amerîka hewla hêmenkirinê dide. Ez dixwazim şiroveya te bizanibim derbarê helwêsta Amerîka. Çi şirove jê re tê kirin? Gelek spas têkiliya we û ez wekî rapora we baş zelal kir ev mesela ha. Ev heger derbas bê Tirkî rojek ev îro wê cara çara bê, wê cara çara bê Tirkî operasyonek wiha wê bixwazin mentiqa welatê Sûrî de çêkin mentiqa Kurdistan de. Di wê de jî ev tişta îro Tirkî tê gihiştiye û 2021 ne weke 2016 û 19 ye û berî niha ye wextê ku karîbûn vê dikarîbûn vê çika xwe bikin êrîşê xwe li ser Kurdistan bikin. Baweriya min de îro ji her carê ku bûrî wedayê Tirkî ne ne sazkar e û ne pêk hatiye ji bo derbas bê vê tiştaha bike. Tê bîra me ev ev xeta parastina Kurdê Sûrî ji bo himberiya DAIŞ ji wextê Obama de ye û ev baweriya ha taban Trump xiyaneta vê baweriyê kir û niha jî Biden dîsa tekez kir û em dev ji quwatê dev ji dev ji quwatê Sûriyê bernadin ji bona her û her madem xeterek li DAIŞ'î li mentiqê de heye. Ji ber vê yekê de du tiştin diwelî Erdogan tê de şaş xwesirî tê de yek jê lîqa dîtina wa Soçî berî mehekî mehek û tiştekî bi bi reîsê Rûsî re A dîtir jî dîtina hevpeyvîna ya dewletê 20 dewleta li Romayê dîsa jî Erdogan xwest tiştekî hevpeyvînekî Biden re bike tê de jî neçû serî û tê de feşîlê. Ji ber vê îro zerfê diwelî û siyasî ne amade ye ebeden Tirkiye tiştekî bike. Ev tiştê hay dibê li ser hidûd hemû avantaj in û hemû jî tehdîd in û ew roj nehatiye ku bikaribe Tirkî derbas bê. Lê eynî wext de jî divê ew îdara zatî û Kurd tertîbekî bikaribin tertîbekî dirist jî îro bikin di li gor tertîbatê Amerîkî Rûsî bi hev re ew jî tertîbek. Dixwazim axaftina te birim piştî ku Pentagona Amerîka ev helwêst da Gelek çavdêr, şirovekarên siyasî dîtin ku dema ku Amerîka dibêje şêweyê alîkariya Amerîka ji Qesedê re nayê guhertin, her wiha ew ê di şerê rûbirûbûna DAIŞ'a terorîst jî li Sûriyê berdewam bin. Dibînin ku Amerîka glopa kesk ji Tirkiyê li vê xistî da ku êrîşî yan jî operasyona xwe encam bidin. Bi nerîna te bi vê helwêstê Amerîka çi Name gihan Tirkiye û Qesedê di heman demê de. Dixwazim derê me bizanim. Baweriya min de Amerîka niha yanî ev nama Amerîka ya John Kirby û nama û tehlîla James Jeffrey eger hûn lê vegirin hemû jî ti hêviyê rohnayê nadê derbasbûna Tirkî di vê mentiqa de nama helwesta we ev e yanî û ya dîtir jî qasî ku Amerîka tekane tekane reşbîn dibînê derbasbûna Tirka li mentiqê de û rê nadê Tirka derbas be mentiqê de. Her wiha têkiliyê xwe jî ji bona şerê DAIŞ'ê têkiliyê xwe jî xurt dike bi Rûsa re û ew dimnê wa têkiliyê Biryara Mêrkî ew e û ne îro ne tenê hema alîkara Kurd e. Ya wan mesela dibînin û nêzîk DAIŞ mumkin e tiştekî dîsa xwe vejîn bike, dîsa vegerê kar bike, dîsa vegerê tiştekî bike. Di wê de derketina wan mentiqê de divê derketinek weke ne derketina Efxanistan bê. Derketina wan mentiqê de divê derketinek şûngirê wê hebin. Ew şûngir jî îro têkiliya wan e û bi Rûsa re û 900 eskerê Amerîkî jî wê bihêlin tê de û ne diyar ne ne xerîb e jî rojek li roja de quwatê xwe yê tehalif bibûre quwatê xwe yê tehalif alîkar kîjan wextê lazim de bibin. Leno Amerîka em zanin Xel bêjin wê Amerîka wê derkevê ji mentiqê dernakevê. Amerîka nikare derkevê leno Tirkî Encirlîk de mewcûd e, Siûdiyê de mewcûd e, Amerîka di Xelîc de mewcûd e, nikare derkeve. Amerîka ji navçeyê dernakeve, ji Sûriyê dernakeve wê her wê di nava xaka Sûriyê de bimîne. Lê wek ku niha di raporta me de hat, jêderek nêzîk ji Qesedê got ku niha dan û standinên cidî di navbera berpirsyarên rejîmê û Qesedê tên kirin bi serpiriştiya Rûsya bi razîbûna Amerîka ku dixwazin rêkeftinek dawiyê di navbera wan de çêbibe. Yanî dema ku Amerîka razî ye ku her du alî bigihêjin rêkeftinekê çi wateyekê de ev yek nayê wateyê ku Amerîka doseya DAIŞ'ê û Rojhilatê Çemê Feratê wê radestî Rûsyê bike? Bet ekîd ma bi tekîd eva ha wiha ye lê bes ê me ê me ê me va ev salên borî de pirsyariya me ew e me çi karî em kar bikin me çi karî em feyde bikin ev qet şehîd di kurda dan û û îdara zatî çêbû ev dengê ha çêbûn û şerê kurda didê DAIŞ'ê çêbûn me hemberî wê me çi stand me hemberî wê tiştek nestand me ne istiqrarek li li Kurdistana Sûrîstan Ne şerqî Fura yanî şerq û şerq Furat me nestan, me ne heqê îdarekî stan, me ne federalîkî stan, me tiştek hemberî wê nestan. Me nestan qerarek diwelî ino tev em bistînin ino heqê me Kurdan meselen rast e em me şerê DAIŞ kir û em îşê xwe jî ji em tehdîdatê dildê Tirka jî nakin lê hemberî wê jî di tu guh bidiyê de çi dimeşî biryarê kevn yê berî du sala sê sala û biryarê ino lazim e quwatê PYD 32 kîlo paş de vegerin û lazim e dewriyatê Rûsî çêbin, dewriyatê Rûsî û Tirkî muşterek çêbin û yê Amerîkî çêbin, ev biryar bêhtir dimeşê. Ne biryara ino em herêmek yan Kurdistanek azad û serbixwe û piçkî aram em bistînin. Me ti kar ji vê re, me ti me nestan, me ti armanc ji vê de me nekir yanî. Vêca ji ber vê yekê de Dîsa em dibînin îtîfaqatê Amerîkî heger ne vê demê di wextê Biden de pişkî mewqifê Amerîkî hişk kiriba û li ber xwe daba yanî wê êk car têk wê têk de çûbû wê Kurd maban tenê bin rehma Rûsa de weke rapora we jî hate gotin yanî dibînin ino madem kî wê Amerîka derkevê Quwatê Qesed bêhtir difikirin xwe bêxine di bin rehma Rûsa de û Rûs jî kê dikin, Rûs jî ecenda dewletê dikin. Demek em dîsa vegeran piştî veqe salan vegeran em ê vegirin rewşa 2011 2011 lê piçkî belkî baştir bê wê dîsa niha ev pêpelokeke ji bona Quwatê Qesed tevlî hikûmeta Sûrî bikin û tevlî cêşê Sûrî bikin û jê re rêkê bibînin. Partiyekî hevdu bikin em dîsa weke vegerin weke nuqta me ya murabba el ewel ya ku me dest pê kirî. Lê vêca pirs ev e ku me çi feyde kir? Me çi kar kir vê de vê diplomasiya hatî kirin de û vê cihêbûna hatî kirin de ne bedaîlan fikirî ne me quwatên pêşmerge anîn mentiqê de me ne quwetek Kurdî xas çêkir, me ne jî têkiliyê duelî me çêkir û me ne jî yanî tevlî ku çûn Amerîka û me meclisê jî ew dîtin û PYD jî ew dîtin lê gelo gihabin qerarek siyasî negihane ti qerarek siyasî di qerarek duelî negihane. Amerîka fî nîhayê dixwest tiştekî bike ji Kurda re lê Rûs dixwaze tiştekî ji hikûmetê re û ji nîzam re bike. Ew em Rûsî îro ecenda Rûsî ew diçê serî, ecenda hikûmetê ew diçê serî mixabin. Ê me em tenê difikirin tu guh bidî em tenê difikirin mentiqa me îhtîlal nebe dîsa ev cencewîdê ereba newin û ev quwatê çîkê newin yanî eger quwatê tehrîr tehrîr Şam Rûs ji wan neeziban wê heta ezin daban wa ji ew ji werin manetîne. Lê îro roj muşkîle na nakokiyê qisûra ew bike vê gotinê bijim nakokiyê nav Nav Rûsa û Tirkî de û nav Amerîka û Tirkî ew nakokî he cih digirin. Ne mesleha Kurda îro cih digirê va xîlafatê he de. Belê zor spas ji bo mêvanê me Birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedar ji Almanya tu li gel me bû gelekî spasiya te dikim.